Dewleta Tirk êrîşên xwe ser Rojava 5 sal dewam dikin. Li ser bargehê me YPG, YPJ hatim ji aliyê sînor ve her êrîşî şervanê me dike û êrîşî gelê me jî dike. Ti carî me ji aliyê ye dewleta Tirk ve ti êrîş pêk nayîne û me got em dixwazin cîrantî aştî dewleta Tirk jiyan bikin wek di herêmên cuda. Ema Tirk vê dema dawî bi giranî êrîşî Qereçoxê kirin. Duhov jî êrîşî Dirbêsiyê gundê Çetelê kiriye. Êrîşî gelê me sivîl dike. Di wextekî de ku em YPG, YPJ hêzên erkê parastinê û Qesedê bi hev re bi teherifana dewletê li ber DAIŞ'ê li Reqayê, li Tewgayê gavên mezin davêjin û hemleya çareserê hemleya çareserê pêngava duyemîn a Xezeba Firatê bi serkeftî berdewam kir. Û Reqa jî ana dorpêçkirî ye paytexta DAIŞ'ê. Ev êrîş di vî wextî de mesaja wî ji me bû me ev e. Dorpêja dora Reqayê firehkirin e û texîrkirina hemla Reqayê û dixwazin ku ev hemle serkeftî berdewam neke. Ev li gor nêrînê me dewleta Tirk di vir de alîkariya DAIŞ dike, moralê dide DAIŞ. Gundê Çetelê jî eynî wilo bû. Êrîşî medeniyet kir, xwest ji gelê wê dikir aciya çêbike û gund gundiya jî vala kir gund. Li ser wê YPG mudaxele kir. YPG bo parastina gel e. Piştî Qereçoxê û piştî va êrîşên li Efrînê û li herêmên ser sînor em jî wê dibêjin. Dewleta Tirk cihê ku agir cihê were êrîşî hêzê me bike me mafê me bersivdayînê heye. Ji niha pê ve cihê ku agir cihê were wê bersivdayînê bibîn ji YPGê ve. Me elbetî teherifan nav dewletê li hember DAIŞ'ê kir. Eger ev êrîş berdewam bikin wê zirar li hemla Reqayê bike û hedefa dewleta Tirk ew ji xwe. Li ser wî esasî balafirgehên yan jî firokên cengê yê Teherfana Navdewletî li hember DAIŞ'ê a navbera Kuban û Efrînê ser sînor çûnhatinê xwe zêde dikiriye. Wek sînorekî ji dewleta Tirk tê danîn anha. Hemla Reqayê em ê hê bêhtir berdewam bikin, hê xurt tesîqa me heye em ê xurt bikin Teherfa Navdewletî û em ê tola şehîdê xwe li Reqayê bi rizgarkirina Reqa û Tebqayê em ê tola şehîdê xwe jî hilînin.